Cumhuriyet Bey Dembaş Türkiye Partiya Opozisyonu Yastareke CHP'ye. Değer bijartin 2019 de CHP li bajarın Türkiye gelek şaradariye mezin bi dest xist bi pişkiriya demê ango pişkiriya HDP. Gele wan şaradariyan divê hilbijartinê de bikaribe destê xwe da bihêle ango biparêze. Niha jî cigirê Serokê Şaxa Amedê Selêm Fîdancı em pêra baxivin. Birêz Fîdancı merheba ji we re. Hilbijartinê demeke Kurtma êdî hemû partî bi hêz tev digerin. Karo xebatê ve çawa dimeşe û hûn ê bikaribin gelo hem li şaredariyên ku bi destê we de yê niha biparêzin divê hilbijartinê de. Em bawerin şaredariyê ku destê me dane ji wî zêdetir ji em ê vê demê bigirin. Çünkü îro duruma Tirkiye ji her kesî ve tê dîtin. Çiqas ku ne baş tê yani destê îxtidarê da tiştê ku hene ne baş dimeşînin ev her kes dibîne. Ji ber vê hewayê em bawerin ku em ê şaredariyê destê me da ji wan jî sedî pêncî zêdetir em ê li Tirkiyeyê bigirin. Hûn dibêjin em ê bigirin lê van şaredariyan di sala 2019 de bi pişkiriya HDP we girt. Yani ew jî vê tiştê eşkere dikin wan pişkirî da we. Lê vê hilbijartinê de ev pişkirî em nabînin. Çend bajaran Sînormayê, li Mersinê, li Esenyurtê, li hin navçeyan Sînormayê ev kent uzlaşî em dibêjin li hevkirineke Kurt li hevkirineke navçeyan pêkatiye. Li gel ku pişkirî nedin we hûn ê bikaribin van şaredariyan bi dest bixin. Em bawerin em ê karibin kent uzlaşî ku dibêjin ev ya li her navendê li her navçê tekilî hene em îtifaqa Türkiye dibêjin. Sadece bi demê Îranî ne em her kesî ra îtifaqê dimeşînin û em ji her kesî jî wî hewayî destekê wan dixwazin. Ev tifaqa ku mesela li Esenyurtê li navçeya Stenbolê hat kirin di nava Dem û CHP de li Akdenizê li Mersîn navçeyê hat kirin. Çima li bajarê di belav nebû? Problem di kî alî de bû biya we? Çima firehtir nebû? Bawer ki evana genel merkez düzeyî da tê nêvkirinê tekilî Ango hûn dixwazin belav firehtir em bibe. dixwazin ku em her derî bi her kesî ra vê îtifaqa me çê bibe. Yani em li sernavê Amedê dibêjin em dixwazin ku bi her kesî ra îtifaqa me em zêde bikin û fireh bikin. Tê dîtin ku Dem Partiyê, Partiya Demê her diçe ji CHP dûr dikeve. Mesela sala 2019 de pişkirêke bihêz da di hilbijartinên giştî de ê ku derbas bûyî carna pişkirêk bihêz da û Kılıçdaroğlu vê derdengekê mezin bi dest xist. Vê hilbijartina çi bû ku partî ji we dûr ket û her tişên zî AK Partiye dibe. Yani ev ya dem serê xwe partîkiye ew jî siyasal partîkî Tirkiyeyê tercîha wan e lê em ji kesî dûr nînin em her em jî dibêjin ku em demê ra jî û Tirkiye îtifaqî êrî li qarşî Cumhur İttifaqî ku dibêjin qarşî her kesî ra jî em dixwazin ku em bi hev ra îtifaqê bimeşînin. Ev ya jî ew ki genel tercihê genel merkez an e ez wî ew kê nikarim tiştekî zêde bêjim. Gelo mesela ji bo nêzîkatiya bi demê re ango ji bo di hilbijartinê demeke Kurtmayê ji bo hûn li hev bikin têkilî ve bi hev re heye gelo bi partiyê re ango li Amedê çawa têkiliyê we? Têkiliyê me bi her kesî ra hene bi demê ra jî bi her kesî ra têkiliyê me hene bi her kesî ra jî em dixwazin bi wekevî û biratî em têkiliyê xwe heta dawiyê jî bimeşînin. Dem ji xwe li vê dirê rastiya vî welatî ye. Yani kes vêya jî nikare înkar bikin. û em ji her kesî ra jî ji demê ra jî her kesî ra jî serkeftin dixwazin. Tevgera Kurt ango Partiya Demê niha hew dide pêvajoya çaresî cardin dixwaze dest pê bike û ji CHP em dibînin dûr dikeve nêz AK Partiyê dibe û peyaman dide ku ji bo cardin pêvajoya dest pê bike. Eger pêvajokê wiha dest pê bike hûn wekî partî hûn ê piştgirî bidin ango hûn ê çawa piştgirêk bidin? Yani gava ku mesela Kurda çareserbûnê ra eğer were dema me û ji me re bêjin û gava ku em viya ew bikin em viya berê da dibêjin. Em vê mesela Kurda dixwazin ku zûtir
çêbive û biqede وەکی CHP lê bi resmiyetê li parlamentoyê li pişta deriyê girtî da na bi xapandina na ev ya di temamê tuzuk û programê CHP de vana hene CHP ya ji berê de dixwaze ku mesela Kurda çareser bibe lê bi resmî fermîtî bibe ya bi ewketî na pişta deriya da bu axaftinê di kesa ve sê kesa û bi dizî nabe van tişta em dixwazin her tiştî şeffaf be û açık were holê bikeve resmiyetê. Pirsgirêka Kurd çi biya em her dibêjin pirsgirêka Kurd em her behsa peyvê dikin çi ye problem Kurd vê welatê probleman çi ye biya we o Kurdekê hûn çi difikirin Yani Kurdekê nav CHP'de pirsgirêka Kurdan Kurd xwediyê vî welatî ne îro pirsgiriya wana en mezin eva me teva em dibên ana dîlde eğitim ev ana dîlde eğitim weka şîrê dê ji zarokê wî re çawa helal e ew qaşî em ji Kurda re vê helal dibînin heqê Kurda ye şerdê îro hênda li Tirkiye dibe ya eşît yurttaşlık temelinde yaşama ev ya ji berê de mücadela me vî varî daye em dixwazin ku Kurd li vî welatê xwediyê çawa Türk xwediyê vî welatî ne Kurd ji bînawayî xwediyê vî welatî ne û wek hevî bi biratî jî bi hev re bimeşînin. Belê Dilbijartina 2019 ve gelek şerdarî bi dest xist hem li Tirkiye taybetî bajarê mezûn bi dest xist niha li Bakur reş û bi çi rengî ye û hêvîne ku çend şerdar bi dest bixin mesela Rihayê rev şewa ye ya da li bajarê din Vallahi yani Rihayê herkes xebatê xwe dike ew jî di sîwiyekê adarê de ancak em vêya bivînin ev ya tercîha xelkê ye ez li ser vêya wê îro em bêjim em ê sîwiyekê adarê de vêya kar bikin tiştekî wisa nikarim bêjin veya ew ê filan kesê kar bike wî jî nikarim bêjin. Belê zor spas ji bo ku wexta me mala me zor spas kirin ji bo we Belê cigirê serokê Şaxa Amedê yê Partiya CHP'yê Birêz Selîm Fîdancı pirsê me bersivan li ser hilbijartina û ser helwesta wan ya di vê hilbijartinê de